Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme behsî roja qiyametê û nîşanên qiyametê dikitin û di hedîsekê de dibêjitin ku Sahîh-il Cami' de hatiye hedîseka hesen e, dibêjitin El mutemessiku bi sunnetî kel qabidî alel cemreh ew kesê Sunneta min baş bigiritin, El-mutemessiku bi sunnetî inde îxtilafî ummetî, wextê ummeta min lêk cuda bidibin, gelek re'y tên, gelek berê xwe din wê henê, berê xwe daye demokratî, wê heye berê xwe daye ilmaniyetî, wê berê xwe daye bu'thiyatî, wê heye xwe berê xwe daye Mîşê Îflaq, wê heye berê xwe daye Eristûyî, wê heye xwe berê xwe daye Eflatûnî û xeyrî van sohbetê tenê inde îxtilafî ummetî, ew mirove yê xwe bi sunneta min ve rêk û rêbazan ve girtî, Got, Kel-qabidi alel-cemreh, Metela wî wekî metela wî kesî ye, evê pelek girtî û baş mezbît girtî. Yanî tu hindî destê te bi soj ditin mana wê tu pitir dê berev dînî ve çî. Bes hişyar bî eger te ev pelê henê berde ku dîn e, dê wekî pelekî lê êtin, gotî ew te dînê xwe berda. Vice gelî busurmana, gelî xwişk û birayê ezîz, gelî cihêrê hêja, ew mirovê, Divêtin yê selimtî bitin, yê rast û dirist bitin, bila ji kîtab û suneta Pêxemberî dernekevitin sallallahu aleyh weseleme. Û têgehiştina wî ji bo kîtab û sunetê, têgehiştina selefêt ummetê bit sehabîya û tabiîya û tabiî tabiû îmamêt mezin. Çi cara înşa Allahu teala ji rêka Xwedê, rêka rast ewa Xwedê Pêxember jê razî dernakevitin ebeden. Ji Rebbê alemê dixwazîn ew me sax kitin û bimrînitin û rakiteve ser suneta Muhammed Pêxemberî sallallahu ala nebîna Muhammed. Wesselamu aleykum.